دەم باش تەماشەوانین هێژا بێ خەلەکێر یاد بناونیشانە پەند واتە ئەز ژێ پرتوگا خۆ بخوێنم ساڵ 2014 دێ من چاپ کرد لە باکوورێ کوردستانê 3400 پەند تێد هەنێ مکاری بوو 17 ساڵا دەبسەر هەفدا وزدڕن جەم کاک حەسکریە لالەشێ و ئەز ژێت پرسم کورد دەبێژن بلند ڕوونێ و گوتنێن بچووک بکە فەرمووک. بله بلند رونه و گوتنێن بچووک بکە وەختا ku cihê bilind dan te divê te jî qedra wî cihî bigirê tu gotinê ji xwe mestir neke yani tu edeba xwe de bê jar cihê bilind rûne û gotinê biçûk bike tiştekî tu pê ka nebêk bike tiştekî tu hukmê te lê bivê dike ama te gotinê ji xwe mestir kirin îcar ew cî liyaqî te namîne. Belê ew saet xweş. Te her hebî nego poz bilind bin û xwe dîtin yani yekî gok xwe nebîne ez dirim cem kak bavê felek û ez dibêjim Kurd dibêjin biratî xweş e lê birastî. Rastî her xweş e. Rastî biratî bê rastî nabe, rastî jî bê biratî nabe. Hev temam dike. Belê rast. Ji xwe çi têkelî nav û pêwendî nav mirova de li ser rastiyê bi wê gelkî baş be û wê berdewam bibe û taybet nav bira de jî biratî pir xweş e lê divê bira bi birayê xwe re rast be. Ez dirim cem kak Heskiriyê Laleşê û ez jê dipirsim Kurd dibêjin bi dijminan re zimanê xweş û pişta hişk. Bila zimanê te pêre xweş be lê eynî cî de bila pişta te qewîm bê mekim bê yani ne wela ji cihekî sistayî cihekî tirsûnek divê re ziman xweş bê ne ji cihekî hêzê bes bila zimanê te pêre xweş bê bila hêza te jî hebe û pişta te jî hebe ev e. Belê ez dirim cem kak bavê felek û ez jê dipirsim Kurd dibêjin bimre û dest li ber kesî venegire. Kuretî tiştekî ney baş e û destê xwe li ber kesî ve megire. Destvegertin koletligî ye. Rast ji ber ku ê ku tu şê bistînî divê alîkî jî tu bi awî bike ji ber vî hawî yek dibe kolî wî. Ez dirim cem kak Heskiriyê Laleşê û ez bêjim dîsa Kurd dibêjin bav divê kur jê çêtir be û seyda jî divê şagird jê çêtir be. Belê herkes dixwaze kurê xwe jê zanatir bê jê jîrtir bê jê jêhatîtir bê û eynî cî de jî sêda dixwaze şagirtê xwe bigihê pelên bilind û zanebûna wî jê feretir bigîne û bigîne yani astin bilind. Herkes dixwaze ê berdestî wî ji wî çêtir derkeve. Ew jî cureyek cureyê ez ezîtiyê ha ji ber ku ê seyda xwazê berhemê wî şagirtî berhemê wî ye wê bê yani ne wê bê saya a seyda ev şagird jîr derket bav jî wilo ji ber ku ew kurê bavê xwe yani ji ber ew jî cureyek cureyên ez ezîtiyê. Ez dirim cem kekê xwe bavê felek û ez dibêjim Kurd dibêjin baş be û ne belaş be. Tiştekî dirist e. Ne belaşî baş be. Yani te kerek diye te êmegek diye tu westa bûyî nel belaş ku tu hîn bûyî tiştekî. Te nel belaşî tu hîn bûyî tiştekî ku tu belaş tişta bidî kes neditir. Yani nihat tu bûyî westakî torno. Tu werî ji min re hesnekî çêkî belaş ma çê dibe qey. Tu bûyî hosta te êmek dixwe de dî. Baş be tiştê baş çêke û ne belaş be. Yani belaşî tiştek jê ne. Tu bixwe yani va tiştekî naxwaze yani tu mene jî re edê vegîtir ne. Te li ser karî wî berhemî wî di belaşiyê digot ne? Ew dibêje baş be ne belaş be.
سروی تی گوتن نگو کاری دکه نب بلاش به اره باش به نی بلاش باخ یعنی نی ارزان به برای تیرند بی نی ارزان بی ها بجی نه ارزان به بلش خب وی هاوی خلکان ایرو گوری پندا داوی بو سپاسیا میوانین خود کم لسر وی شیرو وکرنا هندک لیرندک سپاس شور